Ew yê razî nebû navê wî û wênê wî diyar bikin. Çunkî ew ditirsît kes û karên wî yên di destê DAIŞ de kêşe bo dirust bibin. Ew ku jiyê wî taze çûye di nav 14 saliyê de û malbata wî ji komelgeheka nêzîkî Şingal in. Piştî 38 ketine destê DAIŞ wekî gelek ji welatiyên dîtirên devera xwe. Belê reng e şansê wî ji dîtina kiryar û nexweşî û azarên destê DAIŞ ji kesekî dîtir pitir bît. Ew bi çavê xwe dîtîne gelek xelk hatine kuştin û birîn û sotin. Ma dî kiribûne xurfekê û destê wan girê dabûn û çavê wan gurê dabûn û her yekê xwe hine xwarin diyarî dixwarin û danê tê û taliyê kuştin. Şewitandin. Şewitandin. A. Saxî? A saxî şewitandin. Kirine weka hepsekê de û şewitandin. Agir berdanê tê. Kirina hepsekê de ji wê derê gaz birina wê dera her ba xwe û makîna pîvaniyan çobalê pêl şewit. Ew 11 heyva di hatin û çûnê de bûye di navbera Telafer, Mûsil û daristana Mûsil de. Destpêkê wekû girtî, paşê jî hatiye hejmartin wekû endamek. Paşê jî hatiye hinartin bo qutabxanê, bo fêrbûna ayînê wan ê taze. Ku bi gotina wan yê dirist ew e ya ew dibêjin. Paşê jî hinartiye meşqa serbazî û heta serbirînê jî. Min û hero em dibirine camê û û silah û ew bi dest me hilît girtin. Ma berdane dara wan telqa û ew got ew dirist bibin. Ew dê ser seriya wan xwe bikin. Sator dest girtin ku ji hêl dara bidin. Ku haw dê wisa seriya xwe bikin ka dil û tilafar û. Wekî ew dibêjît, hejmara wan zarokên DAIŞ birîn meşqê pê bikin bi hezaran bû û kiribûne sê kom. Êd qasî min bûn alî wa li gel. Çend teqrîben? Em dikirine di sê wecba. Hezaran zarok hebûn bes em dikirine di sê wecba. Wecbê me 300 bû. Li van dumahiya derfet bo wî û hindek hevalên wî çêbû ji destê çekdarên DAIŞ birevin. Malbata wî jî bi rêka kirîfekê wan ê misilman rizgar bûn. Nûke pêkve li kempeka nêzîkî bajêrê Duhok dijîn. Bi sporê serbazî dibêjin çend sal divên ta wekû DAIŞ bête ji nav birin. Erê wan bi spora hizir li wê çendê kiriye? Meşiqpêkirina zarokan di nav DAIŞ de dê çend karîgeriya xwe hebîtin di ayîndê şerê DAIŞ de. Bîtin ev di ayîndeyê de bibîte metirsîdartirîn tişt ser dirêjekêşana şerê DAIŞ. Yusuf Ehmed Rûdaw, Kempa Îsyan.